Yanî Birêz Mezlûm Abdî got yanî ku meselê dosya û qediya koçbera qediyek sereke yî him di nav hevdîtinê me de bi Şamê re him têkiliyê me ji derve re him di mufawedatên ku demê pêş jî çêvin diyalogê ku demê jî çêvin ku ji xwe ku me me Şam jî di vir de agahdar kiriye ku wê Sûrî derbasî merhelekê nuh nebe istiqrarbûn tê çênebe. Ku her koçberek venegere ciyê xwe û mafê xwe yî mafî rewa ku vegere. Ji bo wê jî yanî wî ser vê bêtir terkîz kir ku em jî haziriyê me demê pêş ji bo xatirê ku ev ev veger vegerek bi ewle, vegerek bi rûmet bi hinek damanatên rêxistinên navdewletî jî yanî ku ev ji bo me muhim e. Yanî ji bo wê jî giştî yanî ku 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 tiştê em dibêjin jî ku heta ew rêkeftina dehê azarê jî yanî mada pênca tê de bendê pênca tê de bêtir ku gerek koçber vegerin cihê xwe vegerin koçberên Sûriya temamî û ev ê din jî.